Serdozgeriya Komariya Dadgeha Bilind a Tirkiye carek din doza girtinê li HDP vekir û li qadên siyasetê niqaş ji nû ve germ bûn. Cara awil di heftê Adara 2021 da doza girtinê li HDP hatibû vekirin û îddianame ji bo Dadgeha Destûra Bingehîn hatibû şandin. Lê piştî lêkolîna raportorê Dadgeha Destûrê di dosya îddianameyê de hin kêmasî hatibûn tespîtkirin û îddianame ji bo Serdozgeriya Komariya Dadgeha Bilind hatibû zivirandin. Piştî ku îddianame ji aliyê Serdozgeriya Dadgeha Bilind ve hate durustkirin di heftê Hezîranê da cara duyem ji Dadgeha Destûra Bingehîn re hat şandin. Li gel vî rewşê piştî partiyên siyasî yên opozisyonê saziyên civakî jî li hember dozê nerazîbûna xwe yek bi yek eşkere dikin. İlk kapatma davası açıldığında dema cara awil dost li HDP hat vekirin me tam di 19 Adarê de weke odeya bazirganiyê eşkere kir ku girtina partiyên siyasî nerastin. Çimkî me di 19 Adara 2018 de ji heman helwest jî ji bo AK Partiyê nîşan dabû. Bifikirin, vaya 12 sal şûn da îca em ji bo HDP dibêjin, bira partî neyên girtin. Ev jî dide nîşan ku weke rêxistinên sivîl ji siyasetê dûr û piştevanaya demokrasiyê ne. Di îddianame ku ji 843 rûpelî pêktê de Serdozgerê Dadgeha Bilind Bekîr Şahîn ji bo 451 siyasetmedarê HDP jî daxwaza qedexeya siyasetê dike. Hilbijartin nê pêşerojê de wek ku taktîkek ew doz hatiye vekirin em li vî dozî parî dozek polîtîk dibînin. û em zanin berê jî Partiyê Kurd hatin girtin lê ew ne çales yani ji bo pirsgirêkê Tirkiye ne çaleserî çê nekir pirsgirêka jî daha kûr kir. Wek ku zanin li Tirkiye va çend sala serdozgerî nîqaş pir derdikevin û berê Partiya MHP Devlet Bahçeli jî hûn zanin serokê wî serokberê jî dîsa gotine ku ew doza namusa dadgeha makaza gone wek ku tesîra siyasetê jî ser vî doza nîşan dide. Xelkên Amedê jî li hember dozên nerazî ne û doza li HDP hatiye vekirin weke dozek siyasî dibînin. Ya zulüm. Zulüm ha li milletî zulüm dike başka çi kapatmış ki çer kirini. Zulüm edike. Eğer Türkiye'de çok partiye ne o parti kim ha? Boşuna zulüm dani serçe. نواب ناخذ بقرتن بلا هذا بفكري ام نقل قپاتو برا کلماجی ما برا جی پارتیا ما هرچ کی ما برا اشیتوه ام جو قال و پارتی کی ما هو yani kapat kırın ne çare zatani yani bu buna yani zulüm hakaret nakhoşi kirite brawar yani demokrasi dibeyse gerçek uygulamış bu. Serdozgerê Komariya Dadgeha Bilind Şahîn heman demî da li ser hesabên HDP'yê banqeyan da jî daxwaz kiriye ku tedbîr bête danîn. Dadgeha Destûrê raportorek erkdar kiriye piştî rapora raportor li lijna giştî ya Dadgeha Destûra Bingehîn heke ku ew rapor were qebûl kirin parastina HDP yê ورجه خواستن پیش پرستنه اف دورا یه پرستنه که بدوکی جی بخواستن به بریارا سروکی دادگاه دستورا بنگهین زهتو ارسلان جی دیروکی که کو اوی دیار بکده یه جبو HDP بریار بیداین عبدالسلام اکنجی رو داو احمد